Li paytaxta Baveryayê an Münihê festîvala bi salan bi navê Oktoberfest bi coşekî mezin berdewam dike û ji bo Catherine Schulz dibe ku hinek tişt hebin ku were pîrozkirin. Hevseroka 33 saliya Partiya Kesk ya Baveryayê dibêje ku bêhna tiştek nû tê. Ew pêşengiya bo hilbijartinê ya Sosyal-Demokratan Çepa navendî û Partiya Alternatîfa dijî rastgera tûn ya bo Almanyayê dike. Tiştê ku îro mirov gelek ji ber acizin û tim li ser dipeyivin, kîndarî, peyvên kîndariyê, zêdebûna nijadperestiyê ye. Em li ser wana gelek nasekinin, bêguman asteng jî hene. Pêwîst e ku em bêtiris têkoşînê bikin. Lê ji bo me çareserkirin û nerînên aqilmendiyê pêwîst e. Ne her dem tinê gazinda bikin. Ev peyameke ku dibe ku deng bide. Partiya Kesk di gelek bajaranda ketiye peşiya Sosyal-Demokrata. Rêberên wê pêşengtiya rojevek cudaya radikal dikin. Sînorên vekrî entegrasyonu xurtiriyan Awropayî û dibêje diwe ku Almanya ji bo vergirtina penaberên ji milyonek zêdetir serbilind bibe. Di demekî de ku tirsekî mezin ya zêdebûna razgiran heye li Almanya û ew di nava xwe de girtî dimîne, ev merc alîkariya siyaseta Partiya Keskan dike. Xurtbûna Partiya Rastiya Tund AFD di medyayê de gelek berfireh cih digire û anket nîşan didin AFD ku dijî penaberiyê ye di rêza sisyan da ye. Lê Partiya Kesk bawer dike ku pêşiya wan vekrî ye. Bêguman nûçe her tim balê li ser tiştên ku mirov şok dike dikişîne. Lewma bi nêrîna min Partiya Keskan Qasî AFD di medyayê de cih nagire. Partiya Kesk ji serkeftinên rêkeberên xwe fêr bûye. Hin taktîkên Partiya AFD digire. Wek mînak peywendiyên berbijarên xunê xwecihî. Dîsan Partiya Keskan hewl dide ku hinek gutarên ku bi aliyê AFD ve hatiye damezrandin pûç bike. Weke mînay gutara Haymat welat bi perspektîvek jîngehî ava bike û kanê welat di dîtina ekolojiyê da nûnertiya çi dike? Ji beşek vê goterê jî Partiya Kesk hinek projeyên meziniyên avakirinê gelek nixre dike bi sedema ku zerarê dide jîngeha Baveryayê. Lê ev girîngdana ekolojiyê ew ê gelo pêşengtiya xurtbûna Keskan yan li Awropayê bike yan jî na. Hindek xal hene ku di serkeftina Partiya Kesek da rol girtiye. Ku li gelek welatên Ewropî da jî tên dîtin. Li Almanyayê lawaziya partiyên çepe navendî û rastenavendî heye. Û di nexşeyên siyasî, destjibertiya mirovan petir ber bi partiyên çepgir û rastgir ve ye. Têkoşîna Partiya Kesk ev e ku li Almanyayê û Awropayê xwe xurtir bike. Gelek analîst hin jî bi gumanin. Lê perçebûna siyaseta Awropayê rengek nû digire.